Çanda herî dewlemend di gerdûnê de, di dinyayê de çanda kurdî ye. Tembûr, tembûr kurda çêkiriye. Û çi kesê gîtar, ûd, cimbiş, baxleme, çi çi sa çi amûrê têlane hebe ji tembûrê hatiye û tembûr jî kurda çêkiriye. Ev ya çanda kurdayî bere kes nikare bike a xwe. Tembûr kurda çêkirî, kurda xuliqandiye. Û ritim kurda xuliqand. Meselê îqa yanî te ritim îqa. Ew jî ew jî çanda kurdî ye. Deng û stran ew jî ji kurda birine. Her kesî çi netewê hene ji kurda birine. Yanî bera kes eveya bera bibe heqîqetek di dinyayê de eno çanda herî dewlemend çanda kurdî ye. Ji bo vê jî em tim û tim ev 35 sal ev tişt serê min de ez dixwazim dema ez bim her kes lazim li tembûrê bide yan rajê amûra tembûrê ji ber çanda me ye ev girêdayî me ye bera kes nikarin nikarin bikin a xwe yanî. Ji xwe wek tê zanîn ev ev tembûr ji perça çêbûyî ev do me çêkir. Ji xwe ela do veya çêkir ew mîrican. Destpêkê wek vê çêdibe. Destpêkê wek vê ya çêdibe. Ev wilo çêdibe ev qalib e. Niyat qalib de yî. Destpêkê wek vê çêdibe. Dawiyê em dihefînin, em paqij dikin. Em paqij dikin heya gidigê asta em dar siwar dikin. Xwe ev jî darê tembûrê yî. Ev jî li vir siwar dibe. Piştî wê wecih lê dikeve, wecih jî lê dikeve. Uca te dît ew cîla ma cîla jî lê dikeve. Piştî wê îca ziha dibe, em perda girê didin û têla girê didin. Ji xwe tembûrê hazir derdikeve wek vê yanî. Wek vê derdikeve. Ev ya ana hazir ve. Bağlameyê ji xwe ev anî. Îca wekî din ji xwe temîrkirina ûda, ûd jî em çê dikin. Bes ama bi rastî karê me ê taybet an em em şixulin biziqin. Biziq û û tembûrin yanî. Ji xwe an em ê bisqa wê jî dîmena em ê wê jî şanî te bidin. Tê dîmenê wan bisqa jî bigirin. Biziq biziq bisqê giz çê dikim ana hunermendê ji xwe hez dike. Hunermendê gi navdeng yanî Nav û dengê wî heyî. Bi rastî min ji gelek hunermenda re biziq çêkirin yanî. Hunermendê Ewropa, Elmanya, Swêd, heya bisqê min giyan Amerîka. Ji xwe bisqa yekemîn ana di gerdûnê de, dinyayê de tê çêkirin ji cem min derdikeve. Bisqêk ana em çêdikin ne her kes karî çêke. Ji bo vê jî ana me Dîmena jî şanî te bidin. Mamoste tu çima xwe vî karî girt û te zarok anî Bi rastî yanî ez çi qasî behsa vêya bikim ez bawerim bi saeta bi saeta jêr dibê. Ji bo parastina çanda kurdî, kultura kurdî evaya ji destpêkê de ev di serê min de bû yanî bi rastî min dixwest Gi tim û tim xortê Kurda, zarokê Kurda fêrî tembûrê bibin. Ji bo vê jî me israr kir ev 35 sal ez vî karî dikim. Yanî ev 35 sal bi rastî xwestekê min bi cî bûn yanî. Berî 35 sala jî xwesteka min min dixwest her malek tembûrek tê de be û her kes rajê Tembûrê ji ber tembûr cemê bengeha çanda kurdî ye. Ji ber vê jî ew xewn û xeyalê min bi cî bûn yanî ana dema ez dibînim keçek yan xortek li tembûrê didê yan tembûra wan li milê wan ez ez kêfxweş dibim û ew tiştê wek analîze tehlîlê gi min dikirin min digoyê wilo bi bi wilo bû. Û ez gelkî kêfxweş im dema ku ez dibînim keç û xortê me raştine vê sazê û serkeftinê ji her kesî dixwazim.